Ji bo her zalimekî çi zemanek rezîl û pîs. Ya sitar, ya Xwedê, ya Rebbil Alemîn. Ev çi xulq e te kiriye însan. Ma ev e însan e heta ku bibe însan. Firehbûna evê dinyayê çavê wî têr nake. Dikuje têr nabît. Birçî dike têr nabît. Wêran dike her têr nabît. Silav û rêz bîneran. Rêya Kurdistanê îşev ez ê pêşkêş bikem. Li ser babetê herî germ yê Rojavayê Kurdistanê. Ku îro Rojavayê Kurdistanê bûye cihê şer. Çi şerek? Şerekê hovane, şerenkê dirindane beramberî xelkê me, Kurdê me li Rojavayê Kurdistanê tête kirin. Lê xweşhalî ve morala xelkê wê, morala şervanan hinda bilind û berz e beramberî evî şerî, beramberî evî dijminî. Wekû min gotî jî dijmin her çi dike têr nabe. Ji xwîna Kurdan jî têr nabe. Pîviya wê çendê em bişên di vê saetê de munaqeşeyeka têr û tesel li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser rewşa wan bi taybet jî ya Kobanê ku ev e dema şeş rojan e bi hemû aliyekî Kobanê hatiye dûrpêçkirin. Ne xwarin, ne vexwarin, ne alîkariyên mirovî hîç tiştek nagehte destê ewan zarokan ku îro pênc zarok li Kobanê ji ber sermayê, ji ber nebûna avê, vexwarinê cihekê germ bûne qurbanî. Em ê behsa Rojava bikin. Ne tenê Kobanê, bi giştî Rojava. Behsa Hesekê bikin, behsa Qamişlo bikin ku bûye cihekê germ ji bo ewan kesan ku li cihên din li wê rê bûne aware. Her çende cihê wan e çunke her Kurd in li wê derê lê ji mal û halên xwe hatine derxistin. Em ê îşev li ser vî babetî her wisa babetê herî germ jî heye behsa agirbestê hatiye kirin. Li aliyekî hikûmeta Şamê evê agirbestê red dike. Lê Hesede bi hemû aliyekî evê agirbestê cêbicê dike, pêngavan dihavêje beramberî evê agirbestê. Dê evî babetî bi giştiya munaqeşe bikeyn, mêvanên min dihebin li stûdyoyê û li derveyî stûdyoyê jî dê me hebin ku em munaqeşekê zêdetir li ser evî babetî bikeyn. Destpêkê mêvanê me yê stûdyoyê Fethullah Huseynî nûnerê Rojava li Herêma Kurdistanê. Xêr bey kak Fethullah. Spas. Tu mêvanê me îşev. Zor spas. Xêr bey. Destpêkê ez xwazim rewşa hewe, rewşa xêzanên hewe ez bizanim li Rojavayê Kurdistanê rewşa wan çawa ye? Bi rastî tu zanî yanî xelkê me û şervan û hemû di amadebaşiyê de ne bo şerekî. Bi rastî me xatir li ser Rojavayê Kurdistanê heye, li ser cografyayê Rojavayê Kurdistanê heye, li ser ew cografya heye. Tu rêga pêşiya me nehiştin ji xeyrî berxwedanê û miletê me û şervanê me jî bo wê hengavê amade ne. Ji ber çareseriya siyasî pê babend nabin, bi agirbestê babend nabin. Israrek layê wan heye em grûpên çete û radîkal ke em ro hukmê Şamê dikin. Ka tethîreke erqî derheqê netewa me dibikin. Em jî em qet'an nikarin vê va şert û mercê wan qebûl bikin. Ne em îstislamê qebûl dikin. Me darîbak mezin di ber Sûriye danî, em netewa duwem in. Razî bin razî nebin, divê destûreke taze bê nivîsandin, divê hilbijartin bêne kirin. Divê peykeya her netewekî hek pêkhatekê jî bê parastin di hundirê Sûriyeyê nû. Ev Sûriyeyê nû eger me vegerîn çarçewa yekem, me ji Esed ev qebûl nekiriye, ha em ji wan qebûl bikin. Esed dikare bêje yanî begrewendî wî ê hizba wî 61 sal bû, malbatê 54 sala hukm kir, evana mielmê wan û mamostayê wan ji kuhûfên Torabo re hatin, îro hatin hukmê Şamê dikin û ecindatê xwe ferz dikin. Çilo şerek li gel Elewiyan kirin û xelk û hêzên navdewletî bêdeng bû. Şerek li gel Dirûza kirin û hemû hêz bêdeng bûn. Aneka hatin li gel Kurdan dikin dîsê jî ev hemû welatên Rojavayî û Amerîka jî hemû bêdeng in. Baş e we grûpek radîkal anî hundirê Sûriya piştî 14 sala ji kuştin û şer û derbederî û şerê mezhebî û taifî û milmilaneya ke zor û aneka grûpek radîkalî anî hûn nikarin wê redeh bikin. Teyb tu nikar wî re de bêhil miletên Sûriyê karîbin çareseriya siyasî bo xwe bidine pêş, karîbin li hevdû bikin. Yanî ew welatên rojavayî jî bi însiyatîf in. Taqeteniya hemû ketine bin bandora Tirkiyeyê de. Tirkiye ji li cumî a herî hesan inu Sûriya têk bide. Dosyaya Sûriya xist destê xwe 14 sala. Şerê mezhebî û taifî dirêj kir. 13 melyon derbeder kir û dayîm li ser Teswiyata û sefqata re bi filan welatî filan welatî bi ji bo destkeftê Kurda tune nebe. Îro dizanik rêkeftina dehê Azarê çêbû. Em karin nexşeyeke siyasî bo welatê xwe deynin. Û General Mezlûm li gel Serokê Katî Ehmed Şer'î rêkeft karî bi vê rêkeftinê nexşeya Sûriya taze em resim bikin. Dîsê ne bi dilê Tirka bû. Tirk dîsê hatin ser xetê û hatin têk dan. Piştî hatin îca gotin em ê rêkeftina hicdeyê ne li dar xin. Baş e em pê babend bûn. Tevî gelek şertê wan jî qasî bûn. Em pê babend bûn. Hîn em negihaştibûn şûnê xwe wan êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kir. Yanî çareserî di destê wan tune ye. Ew dixwazin têk bidin. Netewa Kurd bêpar bikin, me vegerîn çarçewa 2011 Tirkiye û Colanî û grûpên radîkal û fesaîlên radîkalî û îrhabî keldora berê wan hemû îro ketin yek çeperê dijî netewa Kurd. Ti tes yanî ti rê li pêşiya Kurdan nehiştin ji xêrî berxwedanî. Baş e kak Fethullah em ê zêdetir Minaqeşê li ser evê bikeyn, li ser agirbestê bikeyn, li ser Tirkiya çi dixwaze, Amerîka çi dixwaze. Dest xweş lê bîneran mêvanekê min yê din jî heye lê Almanyayê dê digel me de be ew jî Îbrahîm Şêxo berpirsê rêkxistin bibûrin Newaf Xelîl e berpirsê navenda lêkolînan e li Almanya dê digel me de be. Kak Newaf şeva te baş. Spas tu digel me de beşdarî. Di bernamê Rêya Kurdistan. Ez ji evê rewşa ku çêbûy li Rojavayê Kurdistanê, ji evê berxwedana Rojava. Ez dixwazim evê pirsê bikem, bizanim li Almanya, mîdyayên Almanya, hikûmeta Almanya bi çi awa piştgêriya Kurdan dike, çawa behsa evî şerî dike, Li aliyekê din jî em dibînîn maşallah Kurdên zor li wê derê hene, gelek Kurd li wê derê hene. Hemî rojan heta niha ku ev şere çêbûye bi berdewamî ew li ser cadeyan e. Daxwaza azadbûna Rojava dikin. Daxwaz dike ev şere bête rawestandin. Piştgêrî û piştevaniya wa ya herî ciwan li wê derê ya berdewam e. Lê hikûmet, lê mîdya çawa behsa vî şerî dikin? Baş bo te û ji bo temaşevana û ji bo mêvanê we kak Fethullah Husênî. Yanî Almanya di dîroka xwe de ez bawer nakim ti carî piştgirtiya miletekî ya demokratîxwazên kirinê ji bo azadiya xwe. Lê di hundirê Almanya de wekî parlamenterê Partiya Kesk hene, ê Çep hene, her wiha yanî parlamenterê berê hene û aktîvîtîstên Civatî û siyasî û rojnamevan ew ev tiştek din in yanî ji dema êrîşa li ser taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê heta niha dişopînin û dibêjin Almanya ji wa dewletê piştgir e mesela Sûriya bi yek çavî lê dikare. Çavê çawa milyon kesê penaber Angela Merkel 2015 de qebûl bike pêşwazî kirin û hinek ji wan ha dibin pirsgirêk Almanya re. Çavê welê kes navegerîne. Me jî dezgehê ragandina wan digot me got ke şera ê gi berî çend roja gerek bihat Almanya gi û bazara pêr bikin gi 10,000 vegerîne di encam de 100,000 birevin. Ne ez ne behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Yani niha xelkê Elewî, xelkê gelek xelk li Sûriyê hene, pêkhate hene, çavê wan lê vê dikê derkeve. Ber dizanin bê kî desthilatdarê Şamê ye. Dizanin bê heye Tehrîrê Şam û 18 grûbê Wezareta Parastinê kî ne. Belê. Lê civatek Kurdistanî hene, Başûrê Kurdistanê heye, Bakurê Kurdistanê heye, xelkê Kurdistanê vê dike îro belkî roja gelek meş û mîtîng di bajarê Almanya sereke beşdariyekî bawer dikim belkî dema şerê Kobanê dûra hat peydekirin lê vê carê hîn berfiretir e. Ber diyar dibe ge armanca va desthilatdarê Şamê qirkirina Kurdayê û xuyayî jî amade ne bibin hevkar bi neyarên Kurda ji dervî sînorê Rojava jî beramberî Başûrê Kurdistanê yan jî heta li beramberî hikûmeta Iraqê niha ez bawer dikim ew jî metirsiyeke heye Tehrîrê Şam desteya desthilatdarê Şamê ser we çê dikin dizanin. Belê. Baş e. Kak Newaf tu jî digel me da bimîne ez ê biçime Rojavayê Kurdistanê. Li wê derê jî dê me mêvanek hebîtin. Li ser wê yekê ku Îbrahîm Şêxo berpirsê rêkxistina Efrînê ya mafê mirovan e. Kak Îbrahîm şeva te baş, spas tu jî digel me da beşdarî. Destpêkê ez dixwazim ku di vê deqeyê de bizanîn rewşa Rojava bi giştî niha di çi rewş de ye, bi taybet rewşa ewlehî ez behs bikim. Belê, Kak Brahîm, dengê min digehte te? Dengê te dibîsim, silav û rêz. Silav û rêz, kerem bike. Belê, çunke enternêt li wê derê ya baş nîne, ez ê dîsan pirsa xwe dubare bikem. Kak Brahîm, eger dawî zanyarî ji bo me û mêvanên me û bînerê Kursat News jî bêjî, niha rewşa Rojava, mebesta min rewşa ewlehî, rewşa wê çawa ye di vê deqeyê de? Rewşa ewlehî niha hemû xelkê me li derdora li kolanên Qamişlo, Amûde, Dêrê, Hesekê li dew dûr şervanan ne. Moralên xelkê baş in. Yanî li hêviya wek dibêjin parastina we were kirin. Parast ji bo ew agirbest belkî berdewam bike nek ti tiştî ti agahî fermî nînin. Heta niha şer niha dest pê nekiriye. Halê xwe ye. Berî vê çar rojan agirbest hat dayîn heta niha jî berdewam e. Ti alî fermî dest pê nekiriye ê şer bibe lê şer nebe em nizanin. Lê amadekariyên hêzên her du aliyan jî amadekariya xwe kirine. Lê berdewam bike ew berdewam neke ew biryarekî Baş e. Îro hin zanyarî hebûn Hesede ku dibêje hikûmeta Şamê hêzên xwe zêde kirîne. Ez bipirsim kîjan aliyan ewan hêzên xwe zêde kirîne, berev kîjan aliyan hatine, hîç velivîneka eskerî hebûye îro yan ne? Me jî ew agahiya Hesedê Xan li dorê derdora Hesekê ye ser yanî ciyê li her du hêz sekiniyan e dervayê Hesekê ew hêzên hikûmeta Şam û hêzên Eşeîra li wî derê xwe kom kirine li benda biryarekê ne dê dest bi şer bikin ev mebesta Hesedê hene. Baş e. Ê nabêje ku niha agirbestek heye, agirbestek çêbûye, wê bikeve bikeve kar û niha ew hêz çi dike madem agirbestek çêbûye? Merema hikûmeta Şamê ji ewê hêzê çi ye niha danaye? Ew hikûmeta Şam hêza xwe li wirê kom dike û benda biryarê. Lê biryar jî em zanin hiro alîkî dewletî jî ketiye va her verê her du aliyan yanî ji aliyê Amerîkiya bin, ji aliyê Fransiya bin, ji aliyê civaka navdewletî yanî ew dixwazin hewldan hene ev agirbest berdewam bike ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê ji Sûriyê bigihînin Iraqê ew aliyê bi têkilî qut nebin Va rêkeftina dehê Azarê ew hejdehê Kanûna Diduyan li ser wê demekê pê dinê kar bikin ji bo ew agirbest berdewamî bibe. Lê te tiştî fermî heta niha te alî aşkere nekiriye. Ez texmîn dikim li aliyê navdewletî li benda wan e ew diçin. Baş e. Tenê ji bo wê ye ku ewan DAIŞan li wê derê derbêxin yan jî tiştekê din li pişt e? Yan derfetekê ji bo wan dirûst bibe wê êrişê bikin. Wek aliyê fermî yanî ser zimanê Wezîrê Karê Dervayê Tirkiyê Birêz Heqan Fîdan dibêje ew 7000 DAIŞî ê ji Sûriyê erin Iraqê. Yanî ew mebesta wan ser we dibêjin, dibêjin lazim e agirbest berdewam bike. Yanî ev daxwaza Tirkiyê we dibêje. Lê aliyê din em nizanin ew ez texmîna me de ev aliyên DAIŞê ê şerê Heşdî Şe'bî bikin, ê wek artêşa Cûlanî bin, ê tevlî artêşa Cûlanî bin. Yanî ew daxwaz dikin dibêjin em ê bibin girtîgehên Iraqê. Ez pir bawer bi vê gotinê nakim ji ber ku ev hêzên hat artêşa Erebiya Sûrî û hêzên eşaîra ev ne giştî yanî bi xwe li DAIŞ in ji ber ku karê dikin serê mirovan jê dikin serê tiştê binpêkirin li dijî mafê mirovan dikin ê bi heqê ne bes li serbazan jî bi heqê sivîlan jî hev dixwazin wek komkirinekê çê bikin hêza xwe kom bikin mezin bikin bihêz bikin. Baş e. Hewa çi haş rewşa Kobanê ye. Îro li Kobanê pênc zarok bûne qurbanî ji ber sermayê, ji ber nebûna avê, vexwarinê. Tiştek nemaye di nava Kobanê de. Bi hemû aliyan hatiye dorpêçkirin hewa heta çi haş hewara xelkî, hewara zarokan, jinan, şervanan li Kobanê heye. Kobanê hiro rastî karîsakî mirovî mezin hiro çêbî Koban de. Ji ber ku bi hezaran xelkê Kobanê û bi dewarê Kobanê giştî hundirê Kobanê. Ev birînan av, elektrîk, enternet, şîrê zarokan, sotemenî, serma û seqem yanî giştî gihiştin hev û sê aliyê wê dorpêçkirina ji vê aliyên hikûmeta Sûriyê ve û aliyê çaran jî aliyê Tirkiyê ve yanî daxwaza xelkê me yanî bi wê dorpêçkirin were şikandin û alîkarî were kirin hir û pênc zarok biçûk ciyara xwe dest dan ji ber ku sermayê ji ber ku kêmbûna oksîjenê di hundirê nexweşxana de ji ber ku ew nexweşxane nema karê xwe bikin. Aliyê din îro dilê Kurdan giştî li cîhanê li çar parçeyê Kurdistanê hemî li ser Kobanê ne. Yanî hir û xelk hemî ji bo Kobanê daxwaz dike, ji bo Kobanê dixwaze xebat bike. Yanî yek ji wan saziya xêrxwaziya Barzanî dixwaze alîkariyê derbazî Kobanê bike lê rê tune ye. Tiştê din jî em karin bibêjin wek me agahî gihîşt me ena sibê ew UNICEF û UN ofîsê wan ê kanibin hinekî alîkariyê sotemenî, tiştê xwarinê ê derbazî Kobanê kin di rêya Helebê re. Yanî heger ev guhartin çênebise wek hev agahî hat belavkirin. Lê em nizanin ka rewşa şer ê berdewam kê lê alîkarî derbaz bike. Belê. Baş e. Kak Brahîm, digel me da bimîne tu jî nava evê saetê em bizanîn Bi çi awa em munaqeşeyê bikeyn bi hîviya wê çendê Rojava we xelkê wê we şervanê wê zarok û jinên wê hemû bi silametî bin. Kak Fethullah, me dît ku Kak Brahîmî jî behs jê kir ku rewşa Kobanê bi rastî berev karesatekê diçe. Nêzî şeş rojan e ne av ne kareb ne xwarin ne şîrê zarokan tiştek li wê derê aliyê din jî dorpêç heye. Yanî karesateka ji vê mestir dê rû bide li Kobanê? Bi rastî ketî karesatê de. Ew întîqamekê dikin ke Kobanê bû sembola berxwedanê û esyadê wan hatin şikenandin di Kobanê de ke ew jî çeteyên DAIŞ bûn. Emro grûpên radîkal ke dorbêça Kobanê dikin zorbeyê wan DAIŞ in. DAIŞ in û grûpê terorîst in û ser lîsta terorê ne û Amerîka jî û hêzên hevpeymanan jî li wan dinerin ke kela berxwedanê siza didin û ew jî bêdeng in. Yanî em pênc roj xelkê Kobanê, xelkê Rojavayê Kurdistanê, munezematê însanî ban dikin in û ev xelkana di vê zerfê dijwar dike ke cewekî sarê ye, cewekî sare û ev kantona hanê we dorpêç kirî paşê eger Kobanê zêdetir li 50 60 hezarî bûn aneka 200 hezar aware jî hatin ji Reqqa hatin û û ji Dêra Zorê hatin û ji hindek herêmê dî hatin ana ji Tebqa hatin kes navin kon aneka aneka nesema Kobanê zêdî 250 hezarî ye. Yani 250 hezar ribek milyon kes te muaqebe dike grûpên ji bo terazîbûna grûpên radîkal bike. Baş e. Tenê ev problema tolvekirina wî serdemî ye ku wî serdemî Kobanê wekû te jî gotî bûbû remza berxwedanê We DAIŞ ji nav bir û DAIŞ neşiya li wê derê hîç tiştekî bike, DAIŞ hate ji nav birin. Tenê ev yeke ye yan dixwazin bi temamî wê yekê kontrol bikin we Kobanê bikevîte destê Supaya Erebî ya Sûrî. Supaya Erebî Sûrî dixwaze hemû Sûriya kontrol bike û hemû. Pêkhateyan di bin çetra xwe ya xwe û di bin siyasetê xwe de xe ji bona emeliyatên întîqamî beramber kirin. Emana hov in, çete ne. Emana tu netwani şeraketê li gel wan bike. Yekem ji ber ku Kobanê simbol e. Duwem ewa armanca wan û dewleta Tirk e. Ne bes ew tenê dorpêç kirî. Ji ser sînorê Tirkiye ji Tirkiye ew dorpêç kirî. Yani wekû dewlet bi xwe û cendirmê xwe û leşkerê xwe hatî ser sînorê Pirsûsê û hatine wan wan çik dikin. Efûn Sirûcê û hatine Kobanê muhasere dikin. Rêga nade kesek daxil bibe. Yani ev jî dixwazin dagir bikin. Armanca wan dagirkirine belam di qenaatê min di wê nikarî bin yek metre jî daxilî Kobanê bin. Çilo DAIŞ hat şikenandin wê dîsê planên Tirkiye û van grûpên terorîst jî wê bêne şikenandin. Belam ême gilî û gazinê me ji van hêzên navdewletiyê ku çiqa karîbin çavê xwe ser vê berxwedaniyê bigirin. We di fetrakê de we we çepka xwe ji bona Kobanê, Kobanê we parast, we got Kobanê me parast û şervanên Kobanê me parast. Cergê Ewropa hemû di xeteriyê de bû, welatên Erebiyê hemû di xeterê de bû. Yanî propagandek hebû DAIŞ dihat kirin, welatên Ereba deriyê xwe derdixist. Kurdan, hêza YPK û bi alîkariya hêzên pêşmerge û hêzên gerîla hemû Kurd leşkerê wan li gel hevdu bûne yek heyanîkarî û propaganda DAIŞ bişkînin û îro ew şarê hanê û ew şervanenê hanê ke îro di hundirê Kobanê de ne îro dorpêçkirînin û bi hacetî tefasîlê jiyanê. Bes kak Fethullah eger em behsa tiştekî bikeyn ji wê berxwedana ciwan ya şervanan ya kiçên wan zarokên wan Bi rastî hin dîmen belav bûn, duhî jî me dîmen hebûn li Kurdsat News. Xelkê wê gelek bi ciwanî yanî berxwedan ji Kobanê dikirin. Eger te temaşe wê vîdeoyê dikir dixwe yanî dibînî ku tiştekê wisa li Kobanê nîne. Ev yeke heta çenda giring e. Kurd û şervan evê yekê dike beramber dijmin. Aya dijmin ji vê yekê, vê vê moralê, vê berxwedanê natirse? Ji bo wilo jî ez dibêjim wê bi ser keve û wê nikarîbin dagir bikin. Miletek biryar dayê berxwedanê bike. Miletek dibêje yan man yan neman. Yanî êdî em nema karin vê qedera reş ser xwe qebûl bikin. Tê carek DAIŞ bê, wê carek Cebhetul Nusra bê û ana HTŞ'ê hatiye û ana grûpên radîkal heye û Emşat hatiye û Hemzat heye û Supayê Tirkiye hatiye. Yanî aya hûn hemû ser bajarekî hatiyî dorpêçkirin û aneka jî teheşudatê wan ê leşkerî li dewrûberê Hesekê û Cezîra Kurdî heye. Ev hemû ji bo berxwedaniya Kurda bişkînin kaka berxwedaniya Kurda nehêşkenandin. Di aneka temaşeyê Kobanê bik û temaşeyê Silêmaniyê bik, temaşeyê Hewlêrê bik, temaşeyê Duhokê bik, temaşeyê Kelar bik, temaşeyê Ranya bik, temaşeyê Kerkûkê bik, Bexdad bik, dê binere Kurd li ser piyan e. Amedê bik, li Nisêbînê bik, li Şernexê bik, heta Rojhilat gelek ji wan Xwepêşandanê xwe kirine xwepêşandayê netewî bo palpiştiya berxwedana Rojava. Ev piştgiriye kak Fethullah çend ya giring e di vî serdemî de ku niha li Rojava ev tişte heye lê em dibînîn hemû yanî cihê dilxweşiyê ye hemû pêk ve yekdeng in kum dibin piştgiriyê dikin ji berxwedana Rojava. Ez rastî kê ji te re bêjim Dejîn Xan ev helwesta netewî kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê ji helwestên hêzên navdewletî bihêztir e. Hêzê, helwestên hêzên navdewletî miyan rew in, bo xwe yarî dikin, berjewendiyê xwe diparêzin lê netewa me xwe diparêze. Aneka netewa Kurd bûyî katê wê gi xîtaba wî siyasî û cemawerî bûyî yek. Hêzên Kurdistanî hemû li ser xet in. Cemawerê Kurdî li ser xet in di vî zerf û mercên nexweş de ê menax de. Te îniyê dî, roja îniyê dî berf û seqema hebû li Başûrê Kurdistanê. Ez bawer nakim bes ragiyandkar li ofîsa hebûn, jê pêv hemû ji derve bûn. Ew ragiyandkar jî ji bo ne dengê wan bigihînin cîhanê. Yanî ev e yekem car e ke Kurd ser astê her çar perçeyê Kurdistanê wek bêjin helwestên hêzên navdewletî Em nema nema baweriya me pê tê. Hêzên hevpeymanan girt çeperê wan di deh salan me pev re şer kir dijî tîror û hîn jî tîror heye. Çawa bawerî pê tê? Û hîn jî tîror heye. Hesede di gel wan kar dike, DAIŞ'ê ji nav dibe. Di niha da vê yekê beramber Ana palpiştiya DAIŞ'ê girtine û palpiştiya Cebhetul Nesra girtine ke ana ke hukmê Şamê dike. Ev HTŞ'ê Cebhetul Nesra bû. 2012 êrîşê serê Kehnê kir. Hêzeke lokalî nû hatibû dirustkirin bi navê Hêza YPK'ê. Bi çekê xwe yî sûk karîbûn propaganda vî colanî û grûpayî giştikî bişkîn wî bixin ji dervî sînor. Lê aneka bi palpiştiya welatekî hatiye. Tirkiye ême mersela me Tirkiye fobiyak fobiya netewa kurd li cim e. Çavî ser destkeftê kurdayê li ku dibe lê dîsê ez dibêjim kurd nema paşkeşe dikin, kurd wê serkefin talama ev îrade li cimî heye musteed birçî bibe. Tî bibe, tazî bibe, di kampat bijî. Xelkê me penaberê me Efrînê ev hecra pêncayê. Hicra pêncayê bi saya siyasetên Tirkiye û kesên ke hukmê Şamê dikin. Belam dîsê jî bi îrade ne û jiyan dikin û miletek ev xîtab li cimî hebû, ev berxwedanî li cimî hebû, ev îrade li cimî hebe ew ê her serkeve. Belê em biçine Elmanya lê berî ez biçime Elmanya em behs ji wê kê bikeyn ku qet Kurd naşkê û natirse û her serketin ji bo Kurda ye. Bila dijmin vê yekê baş bizane. Kak Newaf, civaka nêvdewletî çima bêdeng e beramberî evê karesata ku li Kobanê rû dide? Li Kobanê rewş gelek ya metirsîdar û xirab e. Pênc zarok bûyne qurbanî. Bi giştî roj bi roj rewş xirabtir û xirabtir e. Çima civaka nêvdewletî niha bêdeng e? Belê. Diyar e dengê me bi başî nagihte kak Newafî ku ez behsa civaka nêvdewletî bikim ku heta niha beramberî evê karesata Kobanê bêdeng e lê ez ê biçime Rojava. Kak Brahîm, bi boçûna we beramberî vê çendê ku ev rewşa ku hey li Kobanê, çima civaka nêvdewletî bêdeng e beramberî evê rewşa karesatbar ku li Kobanê rû dide? Boçî bêdeng e? Niha alem tişt dizane, dost û dijmin zane, baş nas dike. Kobanê sembola azadiyê bû, sembola şikestina rejîma DAIŞ bû. Kurdan li wî derê li Kobanê de şerê şerê cîhanê kirin li dijî DAIŞê. Ev zulm û zora DAIŞ, ev sîstema radîkel rakirin. Lê hir û hemî alem dizane dêndarê Kurdan çi pişmerge bin, çi gerîla bin, çi şervanên YPG'ê bin, hêzê Qesedê yanî ev hir û kes giştî li ser axa Rojava ne û yanî ew ê demê şer kirin û niha jî yekdest in, yekhelwest in. Civaka netewletî naxwaze car din rewla rewşa Kurdan baş bibe. Ew erebên hewirde, ew bi bermayê DAIŞ carek din dixwazin heyfa xwe li serê Kurdan rakin. Bi navê artêşa erebî, bi navê hêzê eşeyrî, bi navê bi alîkariya navdewletî yanî wek her û ê herêmî Tirkiye, Siûdiyê, Qeter hemî dewlet destê va tê dane. Cîhan giştî dibîne û heta seyîda ji Amerîka yanî hir û heta niha helwesta xwe yanî em dibêjin ji aliyê dixwazin êrîş li ser vê deverê bibin lê hinekî rêz û hurmet ew kesê di kongira Amerîkî de di meclis şiyûx de meclis nûwab de dîsa karê xwe dikin zext dikin lê hemî alem dêndar e û dixwazin heyfa xwe ji Kurdan rakin û ber vê jî berjewendiyê van siyasî li ser berjewendiya gelê Rojavayê, li ser berjewendiya gelê Kurd e. Ji ber vê jî em dibînin bêdengiya wan yanî wek tê naskirin ev jî dibin yanî destek didin wan. Dixwazin wa kesna bi destek bikin carek din tûj bikin li ser Kurda tiştê Kurda li Rojava de qezenc kiribî vê salê derbas bîne ev sîstema tundra û DAIŞ ji ji Reqa û ji Dêrcûrê û ji Tebqa û ji Munbicê kişîn car din dixwazin ew belav bibin û em ê bibînin Sûriye Sûriyeke nû DAIŞî ye Sûriyekî tundraw ê ji nava ava bibe û û civaka navdewletî jî ê baş bibîne vê tiştê lê em nizanin çi berjewendiyên wan ji ba kesna hene heta niha xêr e destek didin wan Çawa li dijî Kurda derdikevin, Kurda bervaniya mirovatiyê giştî kirin ne bes wê, lê tiştê din jî ev dilê me gura dîşê li ser Kobanê sembola berxwedanê, sembola Kurdiyetê, hir û Kobanê û Rojava Kurd hemî kirin yek. Li çar parçeyê Kurdistanê jî û çi li li Ewropa li hemî deveran dengê Kurda helwest yek e, ala Rast e. Kurdî ye. Berxwedana Kobanê deng veda li seranserî cîhanê. Ev jî cihê serbilindiyê, serfiraziyê ye. Em mekanî tiştê belkî çend salan Kurd niba bi hev giştana lê di va. Karîsa Kobanê de û êrîşên ser Rojava hêştin Kurd hemî bi yek deng bin, çi xîlafatê wan hizbî hebîn ê partiya hebîn, Baş e. dan alîkî em yek deng bin. Baş e. Kak Brahîm, te behsa piştgêriyê kir. Hûn bi giştî ez behsa Rojava bikim, heta çend dilê we xweş e bi evê piştgêriyê, evê piştevaniyê, evê yekbûna Kurdan dibînîn rojane xelk diçite ser cadeyan daxwaza piştgêrî û piştevaniyê ji bo Rojava, ji bo berxwedana şervanan dike. Hin evê yekê dibînin heta çend dilê we bi vê yekê xweş e. Yanî her kes zanin ne ne berdewamî ye lê dema dema heyî de niha lazim e Kurd hemî li ser piya bin. Ev helwesta me, dengê me yê Kurdan, cîhan ji bo paşta venegerê û zanebê Kurd li helwesta va hev in. Yanî hiro heger ez bêjî zelal bêjim ge ne helwesta Kurda base ge helwestekî siyasî base em ê têk biçin. Lê dema dî Cîhanê dît ev helwesta Kurda ye, xelkê Kurd tê qirkirin, cinosayd bi heqê me were kirin dema ku êrîş berdewam bikin. Ev jî rola civaka navdewletî gihand. Yanî pir dostên Kurdan di parlamentera de, li hemî devera de ragihandinên wan rûbîn dostê Kurdan. Yanî erê hikûmetê wan belkî ne berî berjewendiyê xwe diparizin lê alî din ve jî civaka wan jî civaka sivîl car hene mecbûr dibin Wan guhartin û niha jî em dibînin dostê Kurdan ji niva derdikevin. Heger gelê wir bê, parlamenterên wir bin, hemû yanî deng dengekî azad cîhanê de ji rû ji bo Kurdan dixebitê. Yanî hev jî baş e. Heger Kurd berdewam bikin li taybet jî kesê me li Ewropa ê gelekî zexta baş bê û karê diplomasiyên partiyê me yê siyasî Rêzdarê me dikin êl hundir êl derva hev jî dikeve helwesta kurdî û dê û ê bihilê mafê kurdan werin parastin û ew qirkirin ew cinosayd berdewam be. Bi rastî ewa li Rojava çêbûy ji vir û dîv da kes dostê kurdan nîne. Eva li Rojava çêbûy derxistina wê yekê ye ku kes Nabît û nebûye dostê Kurdan. Hemû dijminên Kurdan e. Kak Fethullah, em behsa vê agirbestê bikin. Ev agirbesta çêbûy lê hikûmeta Şamê dibînîn evê yekê binpê dike. Bi berdewamî jî nek ya hejdey mehê. Bi berdewamî vê yekê binpê dike. Li vê derê pirsa min ew e. Boçî hikûmeta Şamê evê yekê dike? Û aliyê din Hesede bi hemû awayekî agirbestê cêbicê dike lê ew bin pê dikin bo vê yekê dike. Yekem tişt di bala wan de ye îrada Hêza Sûriya Demokratîk bişkînin û peykewê biçûk bikin. Armanca wan têkdana rêveberiya xweser û peykewê biçûk kirin. Belam aneka tethîrek erqî dixwazin derheqê netewa Kurd bikin. Di bala xwe bidê Erdogan Zîdî Ehmed Şera diştexile. Hakan Fîdan Zîdî Esad Şîbanî diştexile. Aya hûn hukmê Sûriya dikin ya Ehmed Şerê hukmê Sûriya dike? Hikûmek te katî ye. Hikûmet te katî ji 8 Desember heya roja îro sal û meheke sê şer kiriye. Yani di eyamê Be'siya de ev şerana çênebû. Şerê qirkirinê beramber pêkhatê beramber nekatê. Türkiye nek ya Sûrî. Tamamen aslan Türkiye li Şamê dinere wek wîlayek Osmanî. Her rojê sê rayedarên Tirkiye ji Enqera yan Stenbolê tên Şamê. Yan Kalin e, yan Hakan Fîdan e, ya Erdogan e, ya zavê Erdogan, ya istixbaratê wan. Yanî wa li Şamê kirine ge ge bo qîmê dayîn bin yanî. Li ber ewa xeteriya mezin ge tefeşiya vê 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 grûpê radîkal îro hukmê Şamê dike. Ge bo hikûmeteke daim û xwe çespan û destûrek wî bo xwe danî û hemû pêkhate feramoş kir û şerekî taifî ji dervî sînorê Sûriya jî bike, ew bo belata mezin e ew hemû navçe têkeve şer de. Mişkile ne biçûkbûna peykeya Qesedê ye. Qesedê hêzeke berengarî tîrorê bûye û profesyonel li vê meselehanê de. Ti hêzê de profesyonel di nemane tîrorê dibe yan mezin dibe? Bi wekû çi wekû nexş wekû nexşa serbazî biçûk bû. Dêrizor nema, Reqa nema tevî wa jî hîn serbazên Qesedê di wan menatiqa de hene û hîn jî radigihînin û gelek ji wan tên bixwazin pên palpiştiya Rojavayê Kurdistanê jî bikin wekû netewa Ereb. Belam ev grûpên radîkal hemû dorpêç kirine. Bi debabê Tirka îro dorpêç kirine. Baş e ez vêrê pirsekê bikim. Ewa. Eşîretên Ereba ewa Ereban beramberî Hesedê û Kurdan kirî eger ew yeke nekirba şer û em bêjîn rêveberiya xweser digehte evê yekê ev hemû axa ji dest dida. Bi kul tekîd her neteweyek bi exlaqê xwe dike û bi bergiriya xwe dike. Kurd qetan xiyanet li kesekî nekirine. Bes tevî wa jî em nikarin têhan bikin hemû eşairê Ereba. Gelek eşairê Ereba hîn nav Qesedê de ne û şehîdê wan nav Qesedê hene. Zêdî 3000 şehîdê Ereba di rêzê Qesedê de hene berger dijî tîrorê şer kirine, dijî tîrorê cûrawcor şer kirine yanî. Û ev jî grûpeke tîrorîst e. Belam liv û tevgera siyasî û diplomasî li Şamê li gel û têkiliyê welatên Rojavayî û Amerîka û welatên Ereba, ji xwe welatên Ereba bi taybet Qeter û Siûdî wa dizanin kenzek ji xwe re bînîne. Bu kenzekî çi ye ji Idlibê hatî û mielmî Zewahirî bû ji Tora Bora hatibûn. Ev problema mezin e. Tewî li ser hêzên navdewletî ye. Hêzên navdewletî eger îrada Sûriya destê Colanî bihêle û Colanî jî îrada Sûriya teslîmî Erdogan bike, îzen Sûrî bero perçebûnê diçe. Her yek bi hale anaka carek dinê xelkê dirûz karî bin gel vî çetî jiyan bikin. Çend maye ku Sûriya berev parçebûnê biçe? Maye îradak navdewletî qebûl bike. A problema me timî cim îrada navdewletî ye. Ew îrada navdewletî gi berjewendiyê xwe bi Tirkiya re nadin berjewendiyê pêkhateyên Sûriyeyê. 14 sala li ber çavê wan Xelk dihatine kuştin, xelk derbeder dibûn, nexşe perçe dibûn. Dinya bi serê serê Sûriyekan dihate parastin, wan bo xwe kongir li Cinêv û Stana Sûdçê dikirin û galtef xelkê Sûriya dikin bo îradak navdewletî tune bû mesela Sûrî çareser bikin. Rojak hatin wê çareser bikin, çûn grûpeke radîkalî ji Idlibê anîn hatin bo hukmê Şamê. Ew ê Hêza Sûriya Demokratîk li wê derê bike. Dîsê jî elesas cîranê me yê Erdogan û Tirkiye ev Projeya hanê qebûl nekin. Îca hatin palpiştiya Colanî kirin, Colanî wilo kirin şiklê seroka û bêjin ev serokê we û beraxa hukum bike û grûpeke radîkalî cîhadî ye îslamî hatî hukmê welatekî elmanî bike. Ev problema mezin e. Yani problem ev hêzên navdewletî nexwazin mesela Sûrî çareser bibe. Eger bixwazan çareser bikiran karin di kongira Cinêfa yekê de çareser bikiran 2012. Belem îrade li cem wan tune. Baş e. Boçî boçî hes nedikir? Yanî em bêjîn çi di berjewendiya wa bû ku hes nedikir ev kêşeya çareser bî. Dixwazin Sûrî aneke hêdî hêdî teqwîd bikin. Ana meselen li Kobûna û Parîs Ehmed Şera, Colanî sê muhafizê Sûrî da bi Îsraîl. Berê yek bajar bû bi navê Colan bû di bin hukmê wan de bû. Ji 67 heyanî 1700 mir jî milmilana 1700 li gel Îsraîlan ser wî şarî bû, yek şar bû. Ana sê muhafaze, sê parêzga Colanî bi yek imzê da wan. Û yek jê şarê dagirkirî navê Colanî yanî ciyek Colanî lê bi cî bûye. Yanî şûna her şarê xwe rêzgar bike sê sê muhafazeyê dijî dayê. Ew jî wek xelatekê da wan yanî. Yani ev çi kerameta serokekî rê girt nikare şarê xwe rêzgar bike hatî êrîşî Kurda dike. Di dir êrîşê dirûje dike. Kak Fethullah Ma welatê mirovî tête xelatkirin tu xelat bikey ji bo cihekê din welatekê din? Ê terorîst e. Ev bîte xelat? Terorîst e. Terorîst e. Ev berê metlûb û Amerîka mukafea ji bo serî wî dixwaz digot bes şûnayê rê me bidin. Îro Amerîka li gel wî rûdine. Welatên Rojavayî yek li dû yekê dirin û silavê lê dikin û. Te behsa Amerîka kir min jî dixwast ez pirsekê li ser Amerîka bikim. Amerîka di demekî de Hesede wekû hevpeymanê xwe didît, diger rûnişta xwarê, gotûbêj digel dikirin, nûnerên wan berdewam hebûn. Boçî Emrîka pişta xwe da Hesedê, pişta xwe da Rojava? Bo Emrîka ev kare kir? Tu zanî Amerîka berê jî ana got berjewendiyê xwe diparêze. Gelek şert û merc danîn ber Qesedê gi bike, Qesedê nikare bike. Qesedê ne hêzeke murtezeq e. Ne wek Ehmed Şer'a, hêzeke mebadi'ê wê hene, hêzek bergirîkar e, ne hêrişkar e. Dawa kir ku karî bi şerekî li gel Heşda Şe'bî bike. Em şerekî li Heşda gel Heşda Şe'bî nakin ji dervî sînorê xwe. Şerê me, hemahengiya me li gel hêzên hevpeymana bi serperiştiya Amerîka nemana DAIŞ e û nemana tîrorê ye. Tîror ev yek ji wanê ge ana hukmê Dîmeşq dikin tîror e gerek em şerê wan pev re bikin. Gelek grûpên 6000 cinsiyatê muxtelef di nav bima tu sema wizara bergiriya Sûriyê. Divê em şerê wan bikin. Belam Amerîka paşkeşe kir. Amerîka paşkere kir ev şert û mercê me hûn jê naynin em ê em hemahengiyê bi wer nakin. Hemahengiyê mer nek. Bi sola tê sibe vegere. Tê sibe veger hemahengiyê mer bike. Ev grûpana kes wan qebûl nake. Hek te îro silav li wan kir, sib te silav li wan kir. Belam Amerîka her wa kiriye. Amerîka berî anaka ji Efxanistan hat kişandin piştî 27 sala Talîban danî ser hukm û derket. Yani ev problema Amerîkayê û li cimê mişkile tune welatek 100,000 lê mirin û coğrafya xerab û xelk derbeder bûn cim wan giring niye. Cim wan karîbin. Berjewendiyê xwe biparêzin. Yanî em dikarîn bêjîn Amerîka her dema berjewendiya wê li cihekî, li welatekî nema dibêje bi xatira we? Dibêje bi xatir û têk dide û dibêje bi xatirê te. Xweska bêje bi xatirê te. Yanî têk dide paşî diçe. Paşî diçe. Eger têk nede bêje bi xatirê te bere qehere. Bes têk nede te grûpek radîkalî neaniya men û kesên li Sûriyê hene me li hevdû kirbaya. Belam te bi carekê têk da Te yek anî begrewendî radîkalî ye, qaîde ye, terorîst e. Te hî kirî serê ku welatekî elmanî. Li şûna her gorepanekê, gorebaneke muxataba miletê xwe bike, dirin mizgeftê muxataba miletê xwe dike. Ev ev grûpana nikarin te nikar teamulê li gel wan bike. Ez dîsan biçime Rojava, Kak Brahîm. Em behsa ewê agirbestê bikeyn ku ew agirbesta çêbûyî navbera Esedê digel hikûmeta Şamê. Em dibînîn bi berdewamî hikûmeta Şamê evê agirbestê binpê dike, wate cêbicê nake lê Hesede cêbicê dike. Hikûmeta Şamê îro digot hîç tiştekê bi vî rengî nîne, digot ku agirbestek nîne. Hewe heta çend ageh ji vê yekê heye? Aya niha agirbest heye? Malpera Sen a fermî a hikûmeta demkî dibêje ti agirbest berdewam berdewam nake. Ew berê hîn dem biqedê jî wek didin. Lê li ser erdê niha heta niha berdewam e agirbest hîn çênebî heta niha. Yanî ti şer û pevçûn bev neketine. Me ku ji destpêkê de her du aliyan hêzê xwe kom kirine. Lê em nizanin berdewam bibe, dê berdewam nebe, çi were guhartin. Ew hikûmeta demkî yanî ez texmîn dikim dixwazin ew şer berdewam bike ji ber ku hemû deveran destê xwe bi ser dê. Yanî wan jî Rojavayê Kurdistanê herêma Cizîr ev daxwaza wan e. Ne bes mebesta wan herêmên erebî wek Dêrzor û Reqê û deverê din. Na ew dixwazin bi navê Serwariya Sûriyê hemû deverên Rojava jî destê xwe bi ser din. Lê di vir de jî daxwazên daxwazên me jî hene. Em wek xelkê Kurdê Rojava xwesiyeta me Kurdî were yanî herêmê Rojavayê Kurd in werin parastin. Rêkeftin ciyê xwe bigire tevlî bîna HSD tevlî artêşa Sûriyê çawa çêbibe. Lê ew dixwazin Gef li Esedê bixwin û şert û mercên pêk neynin û vî rêkeftina dehê Azarê ew kanibin hemû destê xwe ser Rojavayê Kurdistanê bin. Hedefa wan jî şer ev e yanî ku ti hêza Esedê nemîne. Baş e. Kak Ibrahîm digel me da bimîne dîsa ez ê biçime Elmanya. Kak Newaf çima civaka nêvdewletî beramber ev rewşa Kobanê ya bêdeng e? Tiştekî bes dixwazim vê bêjim yanî 26 ê vê mehê salvegera yazdemîn ya rizgarkirina Kobanê ye. Kobanê jî tolekî Erdoganî taybet pê re ye. Erdogan Wextê Kobanê li ber xwe dida di 2014 de dema DAIŞ'a êrîş kir. Erdogan got ket û dû re got yanî haydar bû got ber ketinê lê Kobanê neket û bû destpêka têkbirina DAIŞ. Ne tenê Kobanê bi ser ket, xwendina Erdogan û hewlê Erdogan ji bo yî Sûrî têk çûn. 26 ê mehê rojek gelek girîng e ji bo yî Kurda û kesên azad di dinyayê de û 26 ê mehê jî rojekî metirsîdar li ser Kobanê ji ber wê wê hewlê çeteyan li ser Kobanê wê gelek bûn. Yanî ew kêlîka şervanê YPG got Kobanê ana rizgarkiriyê ew kêlîkekî Kak Newaf, ev e toleke Tirkiya ji Kobanê dike, em dikarîn vê yekê bêjîn? Tolvekirineke ya wî serdemî niha ev ê tolê vedike? Yanî 101 sal ji Temmûz ji tîrmeha 1923 heta niha Tirkiye şerê Kurda dike ji dema Peymana Lozanê de. Lê Erdogan tolik taybet heye. Anha pêvajoya di nav du kevane de prosesa aştiyê li Bakurê Kurdistanê dixe metirsiyê ji ber destkeftiyê Kurda li Rojavayê Kurdistanê. Lê ez vê bêjim yanî Kurd hêza Kurda bi Kurda ye. Yanî wek nimûne ewqa kesê piştgirtî Filistîniyar dikirin yên çi encam da? Gelek dewlet û rewşenbîr û nizanim çi da wan e. Tiştê heye gelê Kurd Rojava hevgirtî ye. Piştgirtiya hêza xwe yê leşkerî dike. Kurdistanî li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê heta Rojhilatê Kurdistanê piştgirtiyê dike. Li diaspora li derve piştgirtiyekî bêhempa tê kirin. Lê em ne bê dost in jî. Belkî dewletê piştgirtiyê bikin zêde tune bin. Kesin hene bercewendiyê xwe bi Kurdan bînin. Çîroka siyasetê ne hez dike û hez nake. Bercewendiyê te mir heyî mir tune. Metirsiyên DAIŞ çêdike, ana bilind dibin, mezin dibin. Parlamenter hene li vû tevgerê dikin, hereket dikin. Baş e. Sînat li Amerîka hene. Yanî Kurd Nûke. pişta wa bi wa yê lê ne bêdost in. Baş e. Niha ez vê bipirsim, niha di vî serdemî de û vî demî de kîjan dostê Kurdan e dikare evê rewşê hinekî baş bike? Yanî yekemîn yanî ê bêhtir kar rolekê daliyê diplomasî bilîzin hikûmeta Başûrê Kurdistanê, Partî Demokrat Kurdistanê, Yekîtî Niştimanî Kurdistanê, Serokê Herêma Kurdistanê berê birêz Mesûd Berzanî û ê niha birêz Nêçîrvan Berzanî û Serokwezîr, her wiha Serokkomanê Iraqê rola rêzdar Şanaz Birahîm Ehmed û rola rêzdar Bafil Talebanî ez ez nikarim teva bêjim Lê Başûrê Kurdistanê wekî deverekî fermî, qanûnî hîn jî diplomasiyê kare bêhtir bike, hîn zextê bike. Dem Partî hebûna wan wê dike, çav li rêyê meş û mîtîngê hîn meztir çêbibin. Li dervê Kurdistanê, li derve li Ewropa hîn bêhtir karin liv û tevger çêbibe. Rêveberiya Xweser ez dizanim agahî me hene. Nûnerê rêveberiyê li Ewropa, nûnerê Mesed li Amerîka, dostê Kurda di vê tevgerê de ne. Metirsiyek mezin heye li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û ana ê pêkhateyê dijî. Erebê heta niha bi rêvebiriyê mane. Siryan, Ermen hemû kesê gi heta niha xweragirtî bi rêvebiriya xwe ser ev çeteyê gi ana welatê me dorpêç dikin, metirsiyek mezin li ser wan jî çêdibe. Ji bo re jî asta seferberiyê divê kêm nebe û bi rastî jî li Başûrê Kurdistanê dezgehê ragihandinê Destxweşiyê li teva dikim tev erkê wa ye û em jî li derve divê em asta seferberiyê qet kêm nekin ne siyasî ne diplomasî ne şe'bî ne elamî û ne alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Baş e. Kak Brahîm niha Rojava, Qamişlo, ew hemû awareyên hatina Qamişlo niha pêwîstiya wan bi çi ye? Hin wekû Kurdên Rojava di vî demî de hîn daxwaza çi dikin? Em Kurdên Rojava, Rojavayê Kurdistanê em daxwaz dikin berî berî av, berî nan, berî her tişt helwesta me berdewam bê. Helwesta Kurdistanî li derdora me berdewam bê ê parastina me bike. Heger em bi tenê bin lewaz e. Lê hir û pişta me li başûr e, pişta me li bakur e, pişta me rojhilat e, li diaspora ye û dîsa jî em çi karime xelkê me alîkariya xelkê Rojava bike, bi çi alî dibe? Taybet jî koçber hene, koçberê Efrînê ji giştine Amûdê, Qamişlê, koçberê Hesekê hene, alî Dêrikê. Ev hemî hir û bi hezaran xelk koçber bûne û alîkarî gerek in. Rêveberiya xwe ser tenika bike. Xelkê herêmê dikê mala wan jî ava bê texsîr nekirine. Lê hinekî em daxwaz jî dikin dema em dibînin alîkarî başûr kom dibin dilê vehesiyê. Yanî saziya xêrxwaziya Barazanî hûr û hatî Rojava alîkariyê dike li li Qamişlo, deverên Qamişlo cihê serbilindiyê. Yanî hûr û em dibînin birayên me li kêleka me ne. Lê dîsa jî em dibînin berî her tişt helwesta me yekbûna me ye, parastina me ye. Em li hev hêz ne, em bê hev em em ê lawaz bin û daxwaza me jî em dixwazin yanî sîstema kurdewarî berdewam bike. Em kurd bi hev hene, rêza me, hermeta me ji kesê ereb jî ê hebin lê baweriya me wek berê bi hêzên eşeir û dera netê kirin, em netê xopandin. Em kurd tenê em karibin hêzekî Kurdistanî warê ava bibe û Rojava YPG çawa ava kir yanî û em YPG bimîne û hemû hêzên me pêşmerge birayên me ne dest li kêleka me li Kobanî bîn û em bawer dikin jî eynî li kêleka me ne wek general ew birêz kek Mesûd Barazanî karê diplomasî baş dike ji bo Rojava û ji bo Kobanê jî heta got yanî cihê. Dest xweş. Dilê her kurdekî digel Rojava ye. Dest xweş. Alîkarî berdewamî hene. Destxweşiyê li her kesekî bikeyn ku alîkariyê û destê alîkariyê ji bo Rojava dirêj dike. Dezgeha Mîdyayî ya Kursat ew ê jî kampînek yek deng ji bo Rojava ragihandiye. Bi alîkariya pareyekê biçîkî ji bî yan alîkariyeka biçîk jî bît her cihê destxweşiye. Bi hîviya wê çendê hemû kurdek we li her cihekî destê alîkariyê dirêj biket ji bo xîşk û birayên me li Rojavayê Kurdistanê. Li vê derê ez bêjim kurd qet teslîm nabît, teslîm nebûye, qet naşkêt û neşikestiye. Bijî berxwedana Rojava. Ez li vê derê spasiya mêvanên xwe bikim Fethullah Huseynî, Nûnerê Rojava li Herêma Kurdistanê spas tu digel me da beşdar bûy. Herwesa Brahîm Şêxo berpirsê Rêkxistina Efrînê ya Mafê Mirovan, herwesa Newaf Xelîl berpirsê Navenda Lêkolînan li Elmanya digel me bû. Dest xweş ji bo hewe hemiyan hîn îro dê bernamê Rêya Kurdistanê hîn mêvanên Kursat News bûn. Spas ji bo hewe bijî berxwedana Rojava bijî Kurd bijî Kurdistan.